Li welatê Urdinê di dema qedexeya derketinê de roj bi giranî derbas dibin. Lewma komeka cîranan biryar daye ku serbanê avahiyê xwe bikete galeriyeka hunerî. Ev koma cîranan bi serperiştiya hunermendê karîkater yê bi navûdeng li welatî Usame Hecac dihêne birêvebirin û ewan hemî tankên avahî û dîwarên serbanê avahiyên tê ve dijîn, tabloyên karîkaterê bi şêweyê vayrusa korona li ser çêkirîne û her wisa name li ser nivêsîne da ku piştgiriya xelkî bête kirin û berdewam di malê xwe ve bimînin. Bi rastî hestek gelek xweş e. Li destpêkê ez yê bi tenê bûm. Lê piştî min dît ku cîran beşdariyê dikin, min hest bi riha tîmkariyê kir. Min jiyana xwe hemiyê dixwest min cihekî wisa hebîtin. Bê ku xwe berhev bikem ji bo min her wekî pêşangehekê ye, yek ji ciwantirîn tişt ev pêşangeha min û atelya min ya hunerî ye. Her wisa keça wî Cûdî jî beşdarî dirustkirina tabloyan da kiriye û ji bo wê ev karê hunerî wek bîreweriyekê dimînît. Demê ku mezin dibît bîra wê li van rojan bîn te be. Bes lema ekber. Dema ez mezin dibim û tême ser vî banî ev tablo her wekî bîranînekî vê demê bi bîra min dixe demên ku em dihatin vir li ser vî banî. Gelek karekî xweş e û aram e û alîkariya min dike da ku ez baştir tabloyan çêbikim. Karên Usameyê ji dayikbûyê Emmanê di rojnamên erebî de belav bûyne û babetên komelayetî û siyasî bi xwe ve girtîne. Her wisa wî beşdarî di pêşangeha de kiriye û xelat wergirtîne. Û bi vî karî wî dilê cîran û dewrûberan xweş kiriye û wan pitir nêzîk hev diket. Roj naçît ku em nehêne serbanî û berê xwe bideynê ka çi tiştekê nû çêkiriye. Yanî jî hizir tiştekê nû da bikeyn. Evca em li serbana kum dibîn û hizra tiştên nû dikeyn. Peywendiyên me cîranan gelek bi hêz ketin. Em ji nî hevdu baş nas dikeyn. Hevkarî û pisyara hevdu dikeyn. Em wekî hevalayne niha. Niha ne wek berê ye. Berê tenê me silavê hevdu dikir. Piştî qedexa derketinê ewa bo mawê du meha vekêşay, hikûmeta Urdunê biryara sivikkirina derkeftinê daye.